Navê min Leyla Ehmed e, ji Kobanê me. Gundê min Xanik e. Cîwyarê Şehîd Rêvan ji wî gundî me. Eşîrê min Şêx Heyderî me. Dîrokê min e, naskirinê min e, va rêxistina, va tevgera, tiştî tesîra min kirî, ez ji kînga va tesîr bûm û kînga de min jê hez kir û lê pirsîn kir ku ez heya wan nas bikim. Di 92an de kurê apê min navê xwe Salih bû. Salih bilyara xwe da son dixwar ino ku tevle nêv rêxistinê bibe. Sozî her çar parçan dabû. Tevlê bû zaroktiya min de wî tesîre min kir. Yanî ez bi wî pir tesîr bûm. Hinkî girêdana min vê re pir jê hez dikir. Malbatiyên min nizanibû kurê apê min e, min bê birayê min e. Ez bi wî pir pê tesîr bûm. Naskirinê min e wê demê de demê ku şehîdek elan dibû tedî destnayê rejîmê de bû. Rixmî em zarok bûn hinkî ji tirsê rejîmê re malbatê jî tesîr li me dikir. Ino ne nedihîştin ino tevî em zarok in lê em tiştekî hez dikin. Digo hîn kurê apî we çi yê rejîm dor malê me dorpêç dike û tê teftîş dike û astengiya ji me re derdixe. Hîn ku hûn jî warguherin yanî hîn wê tirsê ji te bav û dê me nedihîşt em jî tê bîrê min e zaroktî de Piştî tevlîbûna kurê apê min şehîdek hat li Gabelekê şûna wî gerandin. Min xwe ji malbatê dizî û ez derketim em çûne şûna şehîd. Cî ku çûnê 48an şûnê niha em li wê derê kom bûn û milet ereba siwar bû. Î tê bîrê min ez hatim diya xwe re got min got min got ez hîro çûme şûnê şehîdan min got dayikê şehîdekî kursî rêz kiribûn disiplînê kursiyan danîbûn û sûretê şehîda kiribûne hemêzê xwe min got me çû silav li dayikê şehîda da. Dayika min hinkî tirsiya no ez bê malbatê Çûme gundî Gabelekê û him jî tirsiya eno ku pê bihisin eno ê herin rejîm ji wan re astengiya derdixê. Sifteh li min xist. Dû re jî ku kes dihat digot hejê re bêje çiyê çi kiriye eno ba ba eno zarokeke jêhatî eno bê malbatê ne tirsiyê çiyê gundan e. Min dît dayikê min bi hevalê xwe re dibêje dibê he bêje Leyla te çî çi kiriye? Te çito destê xwe dayî diyê şehîdan e, diyê şehîdan çito bi disiplîn rûniştine hemiyan ew ê sûretê zarokê xwe kirine hemêzê xwe. Ba min ino ninaskirin ino ku werga sûretî şehîda rakî û hezkirinê ino ku wî sûretî de girêdan dayik çito sûretî zarokê xwe hemêz dikin wî sûretî di zaroktî min de yanî xelfiyeke pir xweşik hîşt û hîşt ku ev pir pê de werme girêdan û jê hez bikim ino ku dayik bi wî hêsî bi wê hezkirinê bi wê manewî ino ku fotrafê zarokên xwe zarokên ez nizanim ino ku çûne yanî ew di zaroktî de ino ku çûne û parastin û ino ez anî merselê Kurdistan ez hîn werga feretir nizanim. Ji ber ino yanî hîn ez 10 salî me nizanim ino merselê werga ku çûne ji bo welat, ji bo dozeke, ji bo gelekî tenê di zaroktî de ez zanim ino mesele dayikê şehîdan bi çi rengekî, bi çi dilgermahî wa sûreta kirine hemêzê xwe. Wayî di zakiriyê min de û di mêjî min de di rişkandineke xweşik çêkir ino hezkirin ji fotraf re. Ew hezkirinê hane ku ez kê bîlînim hezkirinê şehîd û dozê şehîd û mezin va hîn ez demê mezin dibim ku tê digihim ji bo çi tevlê dibin, ji bo çi hez dikin, ji bo çi şehîd dibin. Hezkirinê min e wergoy û naskirinê min e wergoy hîn dûr e ku piştrî ez riz mezin dibim ez pê dihesim ino ew xelfiyê ku min di haqilî xwe de hîştî û hezkirinê fotraf û dayik çi wî rengî hemêz dike va ez mezin dibim şim va manê wê nas dikim. Heya ku ez manê nas dikim ez rêxistinê jî nas dikim. Manê ku bi rihekî mezin tu şehîd pêşwaz bikî, hemêz bikî. Ew hezkirina ku çûkî de di min re mezin dibe. Ku ez mezin dibim ew hezkirina min re jî mezin dibe. Ez bandorî min fehm kir Şehîd Baz hezkirina wî çi bû wetê ku dibêje dayika min Kurdistan e, bavê min Kurdistan e, malbata min Kurdistan e. Ez wê demê li gotinî lawê apî xwe digerim. Wetê ku vê gotinî bi emrî çûçik Vê gotinê ji mezina re dibêje, ji dayika min re gotiye. Malbatê îqna kirî gotiye em te bizewicînin ji bo ji bo ku tu nerî. Yanî malbat tu zanî zarokê xwe de her dem girêdayî ne. Jê re qala zewacê dikin ew ya ji dayikê min û ji bav û dê xwe re dibêje. Dibêje keçê te ji dê min re dibêje dibê keçê te xwişka min e. Û ez jî hezkirineke din ê di dilî min de heye. Hezkirinê min jî welat e. Dê min Kurdistan e, bavê min Kurdistan e. Vê gotinê ji bav û dê min re jî dibêje, ji bav û dê xwe re jî dibêje. Dibê ji ber wê bira bav û dê min we îqna nekin ez zewacê naxwazim. Min bilyara xwe dayî ji bo tevlîbûnê. Ez kê herim dayika min Kurdistana mezin, Kurdistana bindest e. Zewacê ez li xwe helal nakim. Ez na zewac ne para min e qismetê min. Qismetê min tevlîbûn e. Ji ber wê bilyarê xwe dide malbatê re dibêje û xatir dixwaze û tevlê dibe. Bandora Şehîd Baz jî em taxê Şehîd Moro bûn. Taxê Şehîd Moro jî taxekî bi nav û deng bû. Te dî Şehîd Moro demê ku tevlê dibe û şehîd dibe ewna jî ciwan in di bilyarê xwe didin eno wetê bavî zarokan çiyê şehîd ketî em jî ciwan in yanî ji bo me em jî wê her tevlê bin. Leysen ewna werga sozî tevlêbûnê xwe didin ew lawekî apî min î din ê nav xwe Murad e. Ew ya navî Şehîd Murad radike û pismamî min jî navî Baz li xwe dike Şehîd Baz Yanî heya gihîşte şehadetê jî zanî hezkirinê xwe di dilî malbatê de, malbatê hemiyan jê hez dikir. Ciwanekî sakin, baqil, wê hîç ku bandor, ciwanekî ku bilyarê xwe tevlîbûnê bi coş dide, bi malbatê dixwaze malbatê bide qenaetekê eno ji rejîmê netirsin. Bilyarê zewacê ne eno bilyarekî şaş e. Ji bo min dibê şaş e. Ji bo min dibê min riya ku ji xwe re hilbijartî. Malbatê gî bi vî rengî îqna dike eno zewacê ez naxwazim û riya xwe tevlîbûnê jî ez kê tevlî bim. Bi wî rengî tevlê dibe Şehîd Baz. Şehîd Baz demê tevlê dibe gelek ji malbatê bandor dibin bi tevlîbûnê wî, ji hezkirina wî. Bilyarî zarokekî ciwan lê haqil mezin. Mezinbûnê haqil malbat hemî zanê û yê di taxê Şehîd Moro de jiyan dikin gişkî jî zanin. Zarokekî bê serêşî, zarokekî derdor, hevalên xwe, malbat gî jî hez dike. Wextê ku ew ya tevlê dibe tesîrê xwe li me hemiyan dibe yanî. Yanî heya em difikirîn ino em jî piştî wî re tevlê bin. Hinkî te dî malbat astengiyê demê ku di 92 ya de em dibêjin ciwanên ku dixwastin bilyarê xwe bidan zehmetî di halî malbatê de jî didîn. Ew zehmetiyê hane didî em îqna dikirin ino ji rejîmê newêrin. Ino rejîm astengiya derdixe ji ber wê Hinkî zêde dext li halî malbatê de jî li hemî ciwanan jî hebû li me jî hebû. Teban li me jî hebû yanî demê em difikiriyan astengî li ber me derdixistin û civakê jî astengiyê derdixistin. Hinek gotin dibû nabe jin û peya derkevin serî çiyan. Merselî dîrokê xwe nizanibûn. Ino tenê zihniyekî ku li dijî biryarê ciwanan bûn. Binê rixmî astengî hane çêdikirin, niha jî xwe pê dibînin. Em niha gihîştine astekî bi saya berxwedanî ku ciwanên wê demê kirî, tevlîbûnî ku çûne serî çiyan têkoşîn kirin, ku berxwedan ji bo ew astengî hane heyî li pêşî me ciwanên wê demê de astengî me dikişandî, Bi berxwedaniya wan ew astengiyana li pêşê me jî bend şikênandin. Berxwedaniya wan kirî berhem yanî ji bînê berhemekî ji me re qazinc kirin. Yanî wetê ku wana va gotina got, gotinê wan bi me re mezin bû. Watê em mezin bûn min min tiştekî din ê yanî min xwest ez nas bikim. Watê ku tevlêbûnê wan û şehadetê wan û gotinê ku ez pê tesîr bûyî gotinana min re mezin bûn. Demê berî şoreşê tedî destpêka şoreşê hîna berî şoreş dest pê bike Meclisek ava nehate avakirin. Ew meclisa jî ji nav gel hîn rejîm li vê derê bû. Demê behsê em ew dikin berî nozdî tîrmehê destpêka yanî şoreş hîn deran ew bûbû. Meclisek hatibû ava ava dikirin hevalan xebatkar îhane ku cebhewîn kevin kesê hane hez dikin ewna hatine întîxab întîxabek hate çêkirin. Ê gelek însanan wê demê rejîma li vir bû newêribûn ev xwe de întîxab digot wê astengî çêbe ya filan bibin. Di malê me de birayê min navê xwe Ehmed e wayî xwe întîxab kiribû yanî bes me re negotibû. Te dî tirsê malbatê re me zû zû tişt ciwanê ku kê kar bikirana jî malbat pê nedihesandin. Ez jî li hevala geriyam çûme cem hevalekî li vir bû navê xwe heval baz bû. Min got min di mala Şehîd Moro de ew ya dî. Min got ez jî dixwazim ez zewicî me bes lê ez dixwazim ez jî di întîxaba de cî xwe bigirim. Got her taxekê şexsek di malbatê nabe di du taxekê bin. Got ku tê li Botan Şerqî got tu jî di întîxaba keve li ser navî Botanê Şerqî. Got tu li ser navî taxekê têkeve întîxaba ew ya ser navî taxekê têkeve întîxaba. Demê ku em kê têkevin întîxaban navê pismamê min Mûrad şehîd hat. Piştî îlankirina wî û şehadeta Mûrad B'dî meresîmê wan çêdikirin, tedî demê nîzam hebû meresîm ne bi rengekî û zêde wer qisa girseyî û ku çêdibû îlan dibû di malan de yanî wanî kon bata vegirtin û astengî tedî rejîmê her tim li pêşê malbatê welatparêz ê ku zarokê xwe di nav de ya ê zarokê xwe çîçiyan rejîmê astengî jî derdixistin. Rixmî wa astengiyan jî me şoreşê de vê şoreşa nozdî tîrmehê de berxwedanî ku bêhampe hatî kirin ew tirsa di hundirî me de ew tirsa qetand. Ew tirsa hane ku her tim ji malbat û ji rejîmê û ji filan hîdna em kê hereketê nas bikin resmî kar bikin. Me navê xwe daxiste nêv lîstê hilbijartinê. Di meclisa ê demkî ê ku kê kar û xebat nav bajêr de bimeşînê. Wê demê tedî asayîş tune bû, YPK û YPJ hîn hatibû îlankirin. Tenê kar û xebat li ser piştê xebatkarê meclisê ku tax rêva dibirin. Ew taxê hane, ew kesê hane tax rêva dibirin. Him lijna silheyê bûn, him parastin bûn, him xedemî bûn, him karî taxê hemî wana we xebatkarî ku bi hilbijartina de derketî wana xebat dimeşand di taxê de. Sîstemê komînan û avakirin û û perwerde û ziman hemî tişt di hundirî wê meclisê de hate pejirandin. Ino ku sîstemê komînal were avakirin derbasî malemal bûn. Me me bi gel re digot em kê karekî wenî were kirine. Gelek însanan bawer nedikir digot em rabin xwe rêva bibin û em bibin vî karî bikin. Yenî bînî tirs û xofê tim benda bû pêşê wan. Bawer nedikirin ino wê sîstemê zaliman, sîstemê deseladar wê hilweşê, wê em ê xwe xwe rêva bibin. Gelek kesan jî bawer dikir. Manewî dida yekî, hêz dida yekî, destek jê digirt, alîkarî didan. Dixwastin va kara serkevê. Gelek însanan cebhawî kevin bi sedan di taxan de hebûn jin û peya ê dixwastin va kara serkevê. Sîstemê komînal me nîqaş dikir, me digot tiştekî wanî Rêber Apo Gotinên Rêber Apo me digot Rêber Apo dibêje komîn di bin darekê de ji tê ava kirin. Ji ji çend kesî hane ku bawerî ku derkevin nav gel qazinc bikin û di rengî civîna de me wa sîstema bi gel re nîqaş dikir me digot yanî em kê karekî wanî meclisekî wanî em nav taxê de xebatkaran. Meclisên xedemî ava kin ê lijnê silhê ava kin bi xwe bi xwe xizmeta xwe kin. Kesê ku bawer didan bi me re dibûne alîkar em siftehîn mala mal derbasî bûn rengekî nîqaş pişt re jî civîn ji gel re hate çêkirin meclis û tax demê ku tax bi nav taxên Şehîd Kawa û Botanê Şerqî û Botanê Xerbî wê demê de sîstemê ku kar xebat were avakirin. Di wê demê de me nav li taxan bi navên şehîdên ê hane destpêkê ê şehî xebatkarê yê hane kevin ê ku berxwedan zor û zehmetiyê de derketî me xwest însanê hane herî kevin tevlî bû û berxwedanî kirî êş û zehmetî zêde dî tax bi navên wan şehîdan Me ew kirin. Me bi tax jî li hev par kirin ji bo sivik bibe. Ji kawa û vir de tir me got Botana Şerqî, Botana Şerqî û wada Botana Xerbî. Ji Xerbî û wada taxa xebatkar û Şehîd Kawa û Şehîd Yehya û Şehîd Serhed. Wê demê tax tax xebatkarên wê demê meclis hate avakirin. Tax jî li hev hatine parekirin ji bo sîstemê ku em tê de kar bikin li hev bela bê û em zehmetiyê nebînin. Wê demê de demê ku meclis hate avakirin destpêka şoreşa 19 Tîrmehê ku demê dest pê kir çirûska azadiyê ku li vê derê berxwedaniyê gel ku ji kêmî milet ji bûbû ji ji wê sîstemê şaş wê sîstemê ku milet gî bin guhê hev de digot tenê alek tenê zimanek û tenê Pirsgirêkê ku ji civakê re derdixist û astengiyê ji civakê re derdixist, gel ew hêzan yanî bi dirnaxên xwe qetandin. Yanî zîncira koletiyê qetandin. Ew tirs û xofa milet demê derkete kolanan ban dikirin berxwedan jiyan e. Ê berxwe bidin wê jiyan jî bikine. Bi wê sirûdeyê mesela ew sirûda ku berxwedaniyê ku milet dayîk Dayikên hane ku bûne pêşengê şoreşê ê ku berxwedaniya nozdeh Tîrmehê de berxwedan, gotin yanî binêre em kanin xwe rêva bibin. Hûn dibêjin hûn nika xwe rêva bibin. Me jî bil'ekis ew kesê hane cebhawî, ew kesê hane xebatkar, ew kesê hane ku digot em tirsê nizanin wek kesana xebata xwe pêş xistin. Xwestin karî xwe yanî hûn dibê hûn nikanin lê em kanin. Ew hêza me de heye Her tim hûn dibê em nikanin, hûn dibê em we rêva bibin, em kanin xwe rêva bibin. Ne eno em însan ne bêbawer in ya filan. Me civak gî rêva dibir, ew tirs û xofa jî tune bû. Te em ji zimanî me mena kiribûn, te em ji rastiyê me mena kiribûn, te tirs û xofe kiribû. Yanî zarokê me heye ku kê me bi hêz bi me biparêzin, te ew ya disa jî pêşê me dikire astengî. Rixmî wê jî milet berxwe da. Berxwedaniya nozdeh Tîrmehê hîç bînê însanî birçî azadî, însanî tim astengî li pêşê, însanî ku digo kurd tune ne, însanî ku digo wê kurd zimanê kurda tune be, wê çanda kurda tune be. Yanî heye cil û berg Newrozekê ku tekê li xwe kira pêşî te astengî çêdikir. Ku tekê zimanê xwe şor bikira astengî bû. Di xwendinê de astengî bû. Tenê dixwest tenê tu hû bibî fêr bibî zimanê erebî. Ji ber wê ez bêm dîrokên gelê kurd gişkî jî dîrokê gelê Kobanê jî. Ez bêm wê hêzê ku tim astengî li pêşê me çêdikirî ew rejîmê hane faşîzma ku digotî kurd tune ne û bira bimirin. Ez dibê wê hêza me hêzê xwe hane ku girtî gî ji wê Bandorê wê tesîrê ku wan li me kirî, astengiyê ku wan li me kirî me hêzê xwe ji wir girt. Hêzê ku me ber xwe da û me riya azad nas kir ku me xwest em jî kar û xebatekê ji bo miletê xwe bikin, ji bo miletê xwe bin desta derxin ku em kanibin civakê xwe rêve bibin, me bi hêz kar dikir. Yanî me westandin nizanbû. Me me rûy malê xwe yanî ku em bi rojan jî neçûyana mal em pê nedihisiyan, nediwestiyan. Yanî em dibeziyan va Kobaniya gişkî me bi niga dida hevde û meş û mîtîng û meresîm yanî em nediwestiyan. Me westandin nizanbû. Heya me alîkariyê Newrozê top dikir. Carna dayikê bi min re bi emir bûn. Yadê Fatme di dayike Zîrek hevalê Zexo hevalê ku me re xebat dikirî digo digo erê wela tu nawestî lê te em westandin min digo qala westandinê mekin. Yanî heya me hesta vê dixist, destpêka şoreşê de tedî hinkî astengî hebûn. Astengî li vir çêbûyî tedî merselê kerebê û astengî heyî. Me anî ber şewqê lêzerî hêste me alîkarî top dikir. Yanî em nediwestiyan. Me westandin nizanbû. Me dixwast em karekî bikin, fikrê me be xebatê pir me ji bindestê derdixe. Yanî me îna nedikir ino em vê zilm û zorê xelas bin, bînî însanî birçî azadî. Yanî ji heqê xwe, mafê xwe gî mehrûm. Me bi wî rihî kar dikir. Me xebat dikir, karî komînan, sîstema komînan demê hate avakirin, derbasî perwerda bûn. Hîn destpêka şoreşê perwerda ku vir hate vekirin Sînanê Kal me jê re digot. Sînanê Kal me ne tenê ji xwe re heval dihesiband. Me ji xwe re bînê bavekî, însanekî şîretkar, însanekî hîş ku tu ne bes tenê perwerdê hez bikî, fikrê seroketî û fikrê şehîdan û rastî dîroka Kurdistanê û dîroka jin Yanî rastî te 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 bi eşq nêzik dibûyî. Demê ku min perwerde di bin destê heval Sînan de jî dî, min rastiya xwe hin fehm kir. Ino mana xwe va hêzê hezkirinê me ye ku em jê hez dikin ne li boşê ye. Em li pê rastiya kê ne. Berî em perwerdeyê bibînin em dibezin lê beza me ne ji boşê ye. Beza me ino ku em li pê rastiya kê ne li pê wê rastiyê dibezin. Î ku şehîdan nas bike, î ku xeta azad nas bike, î ku perwerdê perwerdê ku sîstema wî, dîroka Kurdistana wî, dîroka jin heqîqetê re bane teke, piştî ku tu heqîqetê xwe jî nas dikî perwerde dibî, tu dibêjî bi bezandin, bezandin berve azadiyê tê bibezî. Yanî ku tu her ku bibezî tê azadiya xwe jî nêzik bibînî. Em westandin me nizanibû heya êrîşên ku li ser Kobanê. Demê ku DAIŞ dor bajêr dorpêç kir, êrîş ku li ser me gel di bin bombebaranê de bû. Yanî dixwast me tirsînekê li vê derê çêke, dixwast tirsekê di nêv gel de çêke. Kê gelî Kobanê wê sirê Hêne şer bibînê ye, kê şer bibînê. Disa jî ruxmî wê, ruxmî ku êrîş hatin dengê hawina dihat wê sirê zarê min e hûr bûn. Min li vê derê ber xwe da min got ez dernakevim. Ez derketime derve min dî milet tirsê hawin tê nêv milet dikevin û hewş xirabe dibin û êrîş ku demê dorpêç dor Kobanê Min bilyara xwe da min got ez vê derê dernakevim. Zarê min jî ew tirsa tê de nema. Derketim watê ez çi diêşiyam watê ku derketime devî qêpe û min dî milet ditirsê û dirivê û malê diterikînê. DAIŞ hema rengekî digot ez e namûsê li xwe helal kim û dengê tek bin tekbîrê Allahu Ekber û ez e Kurda tune bikim. Ew tirsa şerekî îlamî em berî Şerî êrîşî ser Kobanê bike, dixwast tirsê nêv miletî Kobanê ke. Wextê ku derket me derva perdê ku ez pir jê teng bûyî ku milet piştî xwe da Kobanê. Ino xwast di dibin hawina de û dibin êrîşan de deşe Kobanê kin. Di di wir de yanî ez pir êşiyam ew meşedî ez pir êşandim. Li vê derê min dît ciwan ê ku mayî bilyar dan ino ber xwe bidin û deşe Kobanê nakin û û li vê derê milet berxwedanî kir. Ez li vê derê taxê vir de mam. Li vê derê taxê mam min dî got te dî nan qut bû rewşê şer ino zehmetî heyî firne hatine sekinandin û hîna yanî Di rewşa şer yanî dijmin êrîş dike û tirsê nêv milet de diçînê û milet dest bi koçberî dike darê ber sînor. Ciwana got, ciwan hatin dîn ku ez tenê li vir im ez û zarê xwe ve got em tişek ji te bixwazin tê ji me re em ji te re xwarinê wîne vê derê got tê li vir xwarinê ji me re çêkî. Min got wetî ku wîn diparêzin ez nikim xwarinê ji we re çêkim. Çi mayîna min e ez li vir mayî me. Çûn dewar wanîn û dewar şer cê kirin û li vê derê çê kir. Min xwarin ji wan re danî wana xwar û bê. Min dî neqlekê makîne hate pê min. Got şaş e tu tenê teve va zaroka vir de mayî got kes vê derê de nemayî taxê de. Got dengê hawana tê got hevalan got tî bira Leyla were cem me. Di vê ez vê taxê de bûm min xwarina ciwanî hane ku li vê derê diparastin min xwarin ji wan re li vê derê destpêkê di vir de çêdikin. Defakî dixwar, defak diçû, defakî dinê dihat. Dûra hevalek hate pê min ji girike nav xwe Yaqûb e. Got heval Sînan dibêje here Leyla bîne vê derê. Bîne metbaxek eskerî me çêkirî bira Leyla were vê derê cem me. Erebe hate pî min ez kê hîn nij taxê derkevim. Perdî ku ez pê pir êşeyî pir tesîr el min kirî. Ino li vê derê me dengî hawina dûr de dihate min. Ino min dîn mala şeetîne û rehelên bû ku zavan teqan dane werga dîware hilweşayîne. Min dî kolanek qut kir, di qut kirin. Derê ku DAIŞ êrîşî me kirî bi hewnan ew kirî tax tedî şara pêşî hatine girtine. Min got heval Yaqûb min got çira wa mişwarê me dûr ket em tenê darine bajêre jê bîtir got vê derê girtî vê derê girtî min got heya niha ez bajêr de me nizanim ino wer qasa cî hatê şehetandine wer qas malê me xirabe bûne. No ku ez derbas bûm ez çûne wê derê nêzî cî metbaxê me yê eskerî tedî me camiyê de dest pê kir li wê derê xwarin ji eskerî re çêdikir. Hawin dihatin nêzîkî wir jî diketin. Mena xwe ne tenê li vê taxê tenê key eşwaqî da dixwast ino milet bitirsê û derkevê û bajar boş bibê pê ewiya bi armancê xwe gê. Ê gelek însan, gelek ciwanan yanî can kirine mertal nexwestin dev ji taxê berdin, berxwedanî kirin, nexwestin bajêr ji ji DAIŞ re û ji kesî hevalbendê DAIŞ re bêlînin. Berxwedaniyak hebû. Erê êşek hebû, zorbûnek hebû, zehmetiyek hebû, birçbûnek hebû bes lê li hember wê berxwedaniyak jî hebû. Berxwe didan. Berxwedanî hîş ku ew tirsa were qetandin. Demê çûne metbaxê me zehmetî çi didî? Ino milet hîn rind perwerde nebî, hîn xwe rind nas nekî. Hîn milet hîni ser nigê xwe kê bisekinê, hîni milet xwe nas bikê, rengekî jê hovtir hat. Yanî hovek hate teqlekirin, hovekî jê hovtir hat. Yanî milet hîn ew ewa ew êşê berê hîn bîr nekirî, êşekî jê meztir hat. Milet tu bikî nekî zarok in dengê hawinan û eşwaî tê û li vê derê şehîd dikeve û li vê derê birîndar çêdibe. Yanî sûretekî xwestin perdakî reşî ser rengî rengî xwe de bavêne ser Kobanê gişkî. Tarîtiyekê bavêne ser Kobanê ku Kobanê ji bin vî barî dernekeve. Î ku pir em diêşandin ino û em têne qetilkirin bin navî Ellahu Ekber. Î Ellahu Ekber û tu tu werî qetilkirin. Ma Ella gotî here kesan bikuje, Ella gotî here dawî kesa wîne ma tu xwe dikî dîla Xwedê ye. Yanî rengî ku DAIŞ zilmê kirî ew renga da diyarkirin. Ino heya hîç milet ji navî Ella bitirsê. Yanî bin Ellahu Ekber de tekbîran davêjê û tê Tu êrîşî me dikî mana xwe em însan e ne misilman in yanî em nê temîz in ewna însanê temîz in. Hal gore însanê qetlê bikin ne temîz in. Însanê ku însana qetil bike zarokan û di metirsînê re û koçber bike êrîşî ser rasta bike Xwedê em dane kurd e tu jî ji bin navî ku em kurd in tu li ser wî navî li me dixî ino kurd gawir in ne îslam in filan in. Di bin wî navî de me hate fehmkirin, di rengê DAIŞ de ino ku em ne îslam in em têne qetilkirin. Na hal gore ne ino sebî em îslam in. Em kurd in têne qetilkirin. Ez tê gihîştim di şerê Kobanî de ino em kurd in, vî rengî ino ku me dikuje ino ku em kurd in. Xwedê em kurd dane dibê kurd rabin ji holê. Ino kîjan sîstema tê Kurda qebûl nake. Û heya rê hîro jî ino sîstemê ku ku tên reng û cil tenê têne guhêrtin. Yanî di bin wî navî de heya niha kî tê qetilkirin di bin navî îslamê de. Ê ku xweşiya berxwedanî di balê min de hiştî dayikên Kobanê ku nehiştin şervanê xwe birçî bimînin. Yanî rixmî dengê hawinan hêlekê dihat û tirs û xof û her deqê te nizanî kîja sanî tî mirî, di sanî jî me rixmî wê kerasê tirsê qetandibû. Min ew dikir. Tenê te dî ku şeran de zarokê me re merî naxwaze birçî bê û şervanê me re merî naxwaze birçî bibe. Cîran qapî civaka xwezayî wê demê şerê Kobanî bû. Qapî gê vekirî bûn. Min e biçiya papûr û bi xare bang ta li vê derê. Min li vê derê danî ê min re Şehîd Baz û Şehîd Ehmed û gelek ciwanên ê vê taxê ji min re derê hanê dewar şer jê dikirin. Min jî li vê derê papûr li vê derê vê derê vê derê da danî bê. Û li hundir jî me hundir jî kiribû cî xwarinê. Va xurfa jî kiribû cî xwarinê. Min tenê zarê xwe re digot demê min kirê kê hûn şervana re bikişîn bir şervan hundir bixwin li hundir vê odê. Min digot bes hûn bikişînin. Demê min çêkir hûn jî bes bikişînin. Bi xwarak di keliya min da danî te dî ne keskoyî ne nan tenê ji halî Bakurî Kurdistan ew somirê eşq cem me hebûn. Ew somir nanî eşq Ew nana danîn nan û goşt tenê me dida şervana. Me digot tişek tune yanî wekî ne em çêkin. Heye ku em çûne derê hanê alîkarî disa bakur de keskayî û xwarin dihat. Vê hewşê yema û yema sed şervanan hatin tê de xwarin xwarin. Ê ku ber xwe didan, ê ku di şerê Kobanê de li vê derê man, ê ku bûne mertalê zindî. Bîranînê Şehîd Ehmed di vê hewşê de hene. Bîranînê Şehîd Baz di vê hewşê de hene. Ê ku hatin lê xwarin xwatin, lê razan. Gelek şervanê ku şer kirî bîranînê wan di vê derê de heye. Henekê wan li vê derê bûn. Cî re bû rûşkandinê wan vê derê bû. Gelek hevalê hane ku ku ji birayê min gêjgeltir bûn, ji birayê min şirîntir bûn. Gêjgelê Werga, Şehîd Mehmûd, Şehîd Nebo, Şehîd Bozan ê ku di vê derê de demê em bi hev re karî cebhewî me dikirin ewna şehîd ketin. Di vê derê me civîn jî çêdikirin. Me li vê derê îxasê jî li milet bela kiribû. Me vê derê va hewşa bînî milet got va hewşa mala gel e yanî mala me tevahiyan e. Vê hewşê gelek xizmet ji bo milet kir. Vê hewşê gelek civîn şehîd Hogir berî şehîd bikeve li şerê Evdikê hate vê malê kêlekê me rûnişt. Gotî yeke ciwan bi ê temenmezin re kar dike vê kesê biwesînin bira were ez bibînim. We navî vê kirî Leyla Jordahatî ez vê bibînim. Vay ku wingî şora wê dikin, vay ku dibê nawestê û dibezê û kar dike û zarê xwe yê hûrin diter. Ez çûm got bi hevalê min re got te dî şehîd Neboyî mezin bû, şehîd Bozanî mezin bû, şehîd Mehmûd tenê yanî di laşî me re û emrî me re bû. Wana re digot, digot vaya qandî keçê wê, digot vaya we re dikeve qerezan, vaya we diwestînê. Hûngî dest vê de île lê dane. Şehîd Hogir vê re got, got hûn heya niha behsa vê dikin, got va qandî keçê wê ye, got got vê hûn helak kirine, got vaya hûn gazincê vê dikin, got got vaya we re dikeve qerezan. Min digot bira alîkarî min. Me henek dikirin teban. Min digot bira alîkariyê min ji alîkariyê peyan bîtir bê. Şehîd Hogir got got vê hûn kirine felaketê ye. Min wana vê re got got Şehîd Hogir re got Şehîd Nebû Şehîd Bozan vê re got. Got wella got em ne ji xwe re xwişk dibînin. Got hevala me got em yenî em em jî bînî wê bûne. Got got vê bodle em jî bi xwe re bodle kirine. Got va nawestê got va ne gunda ber re didê got ne alîkariyê ber re didê. Bîranînê hevalên min e şehîd, Şehîd Bozan, Şehîd Nebo, Şehîd Ehmed, Şehîd Baz. Bîranînê wan bi min re mezin dibe. Ez di riya xwe, di riya wan de qet bîr nakim meselê Şehîd Mehmûd berî ku herê halî Tilebe te dî êrîş li wî halî milî de li ser gelê Kobanê de zêde bû. Min li vê derê dorme dikirin. Talê qapiyî mey hewşê ket, îstîxanî derê ser serê xwe re anî li min nihêrî, min nizanim derba dawî ye xêtir ji min dixwaze. Niqutî dilî min, êşek hete dilî min. Min got cara vana yanî vana hero darine cebhan, cara anî îstîxar li pê xwe nenêrî. Ti nabê hatê selehê cem hevalekî me yî li kêlekê me meclis bû me re. Hatê seleha wî bibê. Yanî kesê hane rastî cebhe digirtin, kesê feqîr bûn, kesê hane xizan bûn. Zêde leeno xwe didîtin partî me partiya feqîran bû, partiya karkir bû. Yanî ew kesê hane ku di partiyê de ew bûn jî rastî sê parî yanî niko meîşetê malê xwe jî bikirin lê beş cebha re digotin em hene, şer re digotin em hene. Ew kesana rastî bûne mertalê zindî. Etqet. Şehîd Bozan bîr nakim, Şehîd Nebo bîr nakim, Şehîd Mehmûd bîr nakim, Şehîd Ehmed bîr nakim. Kesê ku vê taxê de min re xebat kirî, kesê ku ez bi wan zêde tesîr bûm, kesê ku ku tesîra xwe li min hiştin ku heya niha dêlînê Leyla ser seknê nigê xwe bisekînê berxwedanî hevalê me yê şehîd bûn. Tevahî şehîdê ku ji bo Kobanê ê ku berî xwe dane vî halî, ê ku xwestin Kobanê biparêzin rastî em serî li ber wan ditewînin, li ber berxwedaniya wan, li ber hêza wan, li ber hebûna wan, wan hişt ku em hebin heya niha. Yek ji cî êşegên herî mezin, êşegên ku meşhedê ji balê min narin, heya ez sax bim wê her tim di balê min de bin û di balê her kesî de bin. Cî ku tê de xwarin ji şervanên azadiyê re ê ku dilê wan ji bo azadiyê lê dida vê derê bû, vê camiya mezin bû. Cî metbaxa me ya eskerî bû. Li vî cî şehîd Dilovan sekînî berxwedanî kirin. Dema hat vê derê xwarinê ji şervanê xwe re bibe, hat vê derê teve makîna xwe doşkeyê ser bû. Şehîd Hebûn li vê derê sekînî. Hat Go, go şorek bi min re kir, go yadê go em ji bo zarokan go şer dikin, go te jî zarok xwe re kirine xeterî, go zarok xwe re wayîne vê derê. Go mane em ber xwe didin ji bo zaroka, go te jî zarok gî xwe re wayîne vê derê, go qe ne ha wan tên. Li vê derê demê ku ez vir de radiketim, Heval Sînan dihat, Sînanê Kal me vêr digot Kobanî, em vêr dibêjin Sînanê Kal. Li nuqtê kêlekê min dima. Digot heval Leyla digot dengê hawana tê te ditirsî. Min digot wela ez natirsim. Digot ku tu ditirsî xeberê me de were cem me nuqtê me. Tu tenê metbaxê de dimînî. Te dî bi rû qerbelix çê dibû milet li êhana ku li ber sînor diman. Mecbûr xwe li cî me ya eskerî digirt dihat ji bo xwarinê zarokê xwe re peyda bikin. Di vê derê de bîranînê Şehîd Ehmed, Şehîd Baz demê dihatin va hewşê paşê me, me tedî dewar kiribû wê derê. Dîmenê wan demê toz tedî hawin hatibû cî ku ewna tê de ser wan de hilweşiya. Yanî hindikî çixîz mixîz li wan hebû. Hey henek min kirin go go got hê tu ditirsî. Min got ku hatê ez bitirsim ez li vir çê dikim ez ji we çêtir im. Min got va çû tozê ser serî wê go go got hê go ma dikê herû pata ta ji me re bikelî. Min got em qemîşe we nabin min got sebî hûn tî nebin em xwarinê şolaq nadine wan. Heya me xwarin çêdikir disa me xwe hindik dikirêkê me digot ji bo şervanê me carna çember dor wan çêdibû carna nikanibû av yanî zehmetiyên şer te dît dijminî of şer bi her şêwazî qirêj dilîst. Ew xanî hane ku ser wan de ew tozê li ser milê şervanên me ew şervanê me hane ku tê de şer dikirî ku çavî me li wan diket me moral digirt. Moralekî çitonî em dayîk rastî yanê demê ku ew toza min ser wan didî min digot va toza dêlînê zilm ser me rabêjî. Wextê ku me ew tozê ser serî wan didî ya ew şervanê ku destê wan di toz û herê de ne ku dihatin didîn ku xwarina dayika ji wan re xwarin hazir kiriye ya ku xwarin cebha re hazir kirî digot em jî daye ku em têne vê derê ku em dinêrin û xwarinê hazir dikin digot em jî manewiyê ji we digirin digot moralê me jî dibe sedîse bes hinkî digot em teve tena bi teva zarê çûçik jî wayne li vê derê em em şer dikin sebî zarê got te şer jî xwe re wanî şehîd hebûn Va gotinê wê di guhî min de zindî ye. Digot ku em ji bo zarokên pêşerojê şer dikin, em sebî wan dikin, te jî ewna wîne vir kirine xeterî ye. Dengê hawina nêzik tê, digot ma hûn natirsin. Yanî ruxmî wî ew şera, ruxmî şerî DAIŞ gur bê ser me, ewna me tirsînê xwe, eno zarê min e, min re yê metbaxê vê derê ne. Zarê min bêçareyê min re bûn. Yanî merselê bav tê de ê ku ez li cem bêlînim bav e bavî di şer de ye. Ê ez cem bêlînim birayê birayê şer de ne. Ma qey ez ji wana ya va kesê hane bi hezaran di şer de qey ez rihî min ji î wan şirîntir e. Min wî çavî lê dinêrî. Ino vanayê tê de gişkî birayê min in, malbata min in. Min wî rihî li wan dinêrî. Ne tenê bi Şehîd Baz ya bi Şehîd Ehmed ya bi Şehîd Hebûn Ya wek kesê hane têne der dorê min wetê xwarinê şervanê xwe dibin, bi wan tenê tesîr bibim. Ne tesîriyekî werga. Tesîrekî ku min hêz ji şervana digirt. Şervan dihamê dihatin tedî ji me re ji xelkê me yî bakur alîkarî dihat. Fêkî me dikiribû vê derê qebûk paşî vê taxê Şehîd Fîraz de hebû cihê wê bû. Me ciya kiribû cihê pez. Me vê derê de ji xwarin çêdikin. Hema min digot min her zarokekî xwe bi qumêtanekî re şand. Min digot ewna hatine xwarinê fêkiyê ji endamê xwe re bibe. Min digot her yek herin cî nîşanî wan bide her hinek diçûne ciyekî. Got çûn demê xwarinê hûn in got suîqasê avitê me ye. Got wellahil ezîm got va zaryanan natirsin. Min got zarîna nêv şer de şer qêsebî zaryan û şervana ji hev cûdê nake. Min got qê şerî ser me ye jî. Bîranînî li vê derê demê me ew dikir. Dema dawî te dî ku şer gihîşte hindir Kobanê. Heval hatin cem min, heval Roza hat, heval Hebûn hat, got heval got em got em vê derê Va zariyana got em zariya hîn ji nav şer derdixin, em dixwazin ew bibe. Got meş em zariyê te em min bikin, em e pişt re bizîvirine. Te dî demê ku hatê me zarî derbasî bakur kirin wê derê, hî carê te dî rê hate girtin. Demê el vê derê bûm, ez bê tirs bûm. Yanî tevî ruxmî şer ser me de hebû, êrîş ser me de hebû, dengê hawina nêzik dihat, Me birîndar didîn, me şehîd didîn. Me va tirsakî didî lê min hêz digirt. Demê min kêlekê xwe Yadê Eyş didî, hevalê Hemed Xan didî, heval Semîre didî, heval Edlê didî, heval Sara didî. Yanî no destekê em didine hevde li vê derê dibine hev re dibine alîkar ku em kanibin xwarinekî germ ji şervanê xwe re çêkin. Destî min ji vir nabe. Wextê em xwarinê ji şervanê xwe re amade dikin, zarê min jî li der dorê min in. Xwasiya min digot ma tu got Kurdistan ji te tenê rê Kurdistana bo vî tê kurî me tê de û zarê me tê de dibe min û zariya derxî ez û zariya derkevin herin kur birê min şehîd baz dibêje dibê kal û pîr di emanetê te de hevjînî min jî dibê zarê di emanetê te de barî min di halî malbatê de di halî vê derê de vî barî hildigirime ser pî xwe Ez damîş dibim birakim. Ino ez şev û rû bibezim, biteebim, xwarinê hazir bikim. Ez bo xwe êş nabînim. Wetê ku xwestek şervanek ji min bike bêje vana di emanetê te de û malbat hevjîn bêje zarok di emanetê te de barî min girantir kirin. Ez nizanim ino heval roza çito ez îqna kirim ku ez birime ber sînor ku ez derbasî bakur bibim. Ez bi girî derbasî bakur dibim. Ino ez zarê derbas bim emanetê kê kim. Kî min mesela li bakur hê min bakur caran nedîye. Ez her me bakur fikrê me ino ez ji Kobanê derkevim dawiya jiyana min e. Ino ez dimirim. Ez vê derê derkevim rixmî tirs hê, êş hê, êrîş hene. Ez zanim dijminekî çito hov û berî giyan jinê ji xwe re hedef digirê. Ez wê gî ji xwe re tirs nabînim. Ez ji xwe re tirs dibînim ku ez derbasî wê derê bibim. Ez demê derbas bim qediya ino taliya min min dev Kobanê bere da. Kobanê wer qas ber dilî min e bihayê û ez şervanan şervan jî ille ê ku birayê te bê ino te re bibêje heya kîlî dawî vê derê ku birîndar dibe te re nabêje ber xwe dide xanî ser de tê hilweşandin rixmî wê jî dibê em li kêlekê te ne yanî Vê êşê xwe gî, va êrîşê li ser gî û min re dê el kêlekê te me. Ez nizanim çawa wî ez îqna bûm ez derbasî wê derê bibim. Ino ez derbasî bakur bibim ji bo min zehmetekî pirî pirî mezin e. Niha piştî şehîdhebûn û heval Roza ku got Ber min geriyan gotin sebî zariyan û wexta ku ez birime sînor jî ez derbas bûm ez fikiriyam. Birê min li pê min ma, hevjînê min li pê min ma û şervanê hane ku heval û hogirê min ê hane ku ez bi wan re metbexê dimînim li pê min man. Min re dibê here zariyê em min bike. Ez kê zariyê cem kê em min bikim? Mesela pênc zariyê min hene ez kê pênc zariyê cem kê em min bikim? Şer her kesek zarê xwe derdorê xwe top kirin. Dê min û bavî min, birê min her du şûnê mane li vê derê şer dane. Boz û Elî her du li vê derê ne. Ê min hevjînê min vê derê ye. Yanî Şehîd Ehmedî li vê derê ye. Malbata wî kes tune, jin tune ne ku zarê min pênc in. Sisê min tê de hûr in û gî jî zanin di tê min astengdar in. Ez kê zarê xwe cem kê bêlînim. Ez darime wextê ku ez derbasî ber sînor bûm, ino ku ez çûme ber sînor, ez li wê derê girî rê nade. Fikrê min qediya. Min piştê xwe da Kobanê, hîn ez Kobanê Derbe ketinê nabînim. Ez wî çavî ino digirîm. Ino elpê xwe. Milet dêlîne me û ez darime fikirên bê ez îxanetekê dikime. Tevî ev destê hevala darime lê bi min zehmetî. Sara ber min digerê, Semîre ber min digerê, heva Roze ber min digerê dibî sebî zariyan bes zarî çûçik in û te zarî wayîne xwe re wayîne metbexê eskerî zarî dengî hawinan ditirsin û şer gur bî. Wê demê ku ez derbasî ber sînor bûm cebha Şehîd Anduq wê de cebha şikestî bû hevala got yanî Ketine Kobanê yanî DAIŞ dora kete Kobanê. Got me tirsîn ser zarya hê. Wextê ez derbasa wê derê bûm ez teslîm nebûm. Rixmî ino peya min re tune ne. Tenê bavî min kal e û dê min şehîd baz dibê ewna emanetê te de ez dibê emaneta me dine ser pî min. Emanetê min bi xwe yê giran e. Ino ez zarya bê bav dibim û ez malê bê mal xe peya me re tune ne. Ez li wê derê zehmetî dibînim ez nikarim. Ez tême ber sînor digirî. Heya diwestim darime wê derê. Di wê derê de jî meselen malbatê şehîdan ku karek ji min bixwesta ez diçûm meselen diçû şehîdê hane li wê derê jî zehmetî hane meselen Tirkê dewletê Tirkê ku li pêşê me dikir hêlekê re alîkarî dida DAIŞ hêlekê jî destek dida eno ku ez koçbera hemêz dikim hal gore li wê derê min zimanê xwe nadigirt min digot min ser Ragihandinê min Tehaluf Duwelî re jî digot, min bi her kesî re dengê xwe dirê ragihandinê şîqînê me min digot zilmê me ê ku dawî xwe ji me re vekirî ew zilmê me dike destekê dide DAIŞ ez digiriyam. Rokê no fetrak nema 25 ro derbas nebûn heval Peyman vê derê bû. Heval Semîre dibê dîmenê tê ku tu digirî ew dîmena derxistî dinêrê tu digirî. Got heval dibêje Leyla wê wir xwe girî bibeecînê. Heval Peyman dibê Leyla biwesîne bira Leyla were. Leyla gerinê wê Leyla girî xwe bibeecînê. Bira Leyla tevî ku li wir kar dike ji bir disa derbas bê were vê derê. Elmuhim ez bi xêra heval Peyman vegeriyam ez hatina vê derê. Min bav û dê xwe teb'an xwe re anîn maskeyê kur bêlîn tema ku ez hatim mecbûr. Îca birê min got, got te va zariyana û te eyêva min ewna teslîmî te kirin te jî wêne vê derê. Li vê derê taxê Şehîd Yehya li vê derê malek dane min ez di bajarî xwe de disa ney cî xwe de bûm. Eno ez hatina vê derê di vê taxê de malek dane min min zarê xwe anî kirinêkê min disa kar û xebata xwe dest pê kir. Heval Peyman ez dîm Goya ku girî te tu vegerandî vê derê. Got min got Leyla ku neyê wê Leyla bi girî xwe bikuje. Ez hatim ber sînor min didî meselen Şehîd Baz got got em hatine ketine di şerê ber derî de got em hatine ketine sînorî wê derê ez li wê derê digirîm eno mabênê min û birayê min va 200 mîtroyê ez li ber sînor im û teyareyê ser me ne eno nikanim. Wextê ku min digot çavê xwişkê şervana birjê yanî rastî min hemî şervan dikirine birayê xwe û xwişkê xwe bes î bîtir eno ewna nizanin eno birayê min nêzîkî min e û ez nikarim sebemê êşê min ew ya yê yek jî eno ku kal û pîr dewrî min kirine li cem min in eno ku ez zarî bar û ew ya malbat bar eno barî min ez nav kar de bim jî giran e û ne nav kar de bim jî giran e. Wextê ku ez disa derbasî vê derê bûm em hatin heval gî zanin eno ez xebatkara çand û huner im. Di beşê şano de kar dikim. Hevala got endam te dî hîn gîl koçberî ne kes endam tune ne tenê malbat malbata min zarokê min e min re ne. Em kê êşa derxin ser Newrozê ew êşê perdî koçberî ku DAIŞ çito em koçber kirin me xwest Newrozê xwe jî di wê wê perdî êşê derxin. Hevala min re digot ku heval Leyla em hacî te ne mesela vê derê cilê şervanan me taxek vê derê malek eyar kiribû me tê de cilê şervanan dişişt. Heval Şîlan ji me re temîn kiribû malek. Te dî milet hîngî koçber bû kesek malan da tune va va taxa gê boş bû. Me malek jê eyar kiribû me tê de cilê şervanên xwe dişişt. Meşhedekî bi êş me cilê şervanê xwe bi hês demê ku me didî parçî canî wan parçî kirtên xûnê wan me destê xwe xûnê zarokê xwe ji cilan pak dikirin. Meşhedekî ez heya serî xwe deynim bîr nakim. Ino xûnê şervanê me ê ku sebem bû meselen ku xûnê zarê me em dayik vê êşê bibînin şahidê vê êşê bin ku em bi cilê zarê xwe bi destê xwe bişon. Yanî zarê xwe di nêvê şoreşê nêva me tirsînê. Êrîşên ku herro DAIŞ di bin navî Allahu Ekber de qetilamê ku li Kobanê tên kirin, êrîşê ku li ser Kobanê tên kirin ne bes e vaya gîl hêlekê ku tu cilê şervanên xwe yê xûn bi gîrî yanî ku tu demê destê te di nav xûnê zarê te de tu kesê ku xûnê zarê te birjînê tu jî wê xûnê bişûyî. Êşa mezin jê yek va ye ku ino destê şervanên me ku xort bûn, ku zîrek bûn, ku jêhatî bûn, ku hîş îro em bi vê rêyê gin tê de keda dayikê jî hebû. Dayikê him xwarin çêdikir, him cilê şervanên xwe paqij dikirin, him destek dida wan manewîyen. Demê şervanan şerê Kobanê çav li dayika dikertin, hêz digirtin. Dayikê nedigot malbat, nedigot zarî, nedigot hevjîn, nedigot tişt tirs nizanibû. Dayikê her li kolana bûn şahid. Jê gelek însan zanin, gelek kesên cebhewî ê berxwedidan ê ku li vê derê xwedî li vê şoreşê derketin, ê ku şerê Kobanê kêlî kêlî bi hêsrên dayika hatin parastin, şervanên me ku heya vê kêliyê ku kanibûn berxwedanî bikirana, ku kanibûn mora xwe li dîrokê bidana, ku kanibûn şerekî bêhampe kolana hane tê de saxlem mayî va kolana bû, destê DAIŞ negihîşte va kolana. Yanî em di va kolanan de dihatine parastin, taxa Şehîd Xebat û taxa Şehîd Yehya li vê derê, tedî xesê me eskerî li vê derê bûn, cihê metbaxê me eskerî li vê derê bûn, cihê şiştinê zarokên me li vê derê bûn, cihê birîndarkirinê şervanê me li vê derê bûn. Di vê camiyê de demê gel derbas dibû vê hişyarî di vir dibirin, digotin filan taxan milet gel dihat ne digot manê tê de ne, ne digot cinazê DAIŞ'e tê de ne, ne digot şer tê de ne, milet Rixmî koçberî û rixmî êşê jî di vê derê de mala gel hate vekirin. Yanî xizmetê ku di taxên Kobanê de berxwedanî hatî pir kirin bêhampe taxa Şehîd Yehya û xebatkar vekî derê de parastina me xurt bû. Vê derê de jî xwarin û cilê zarokên me dihatine amadekirin. Ji bo her kesekî ku dibêje Dixwaze ku şerê Kobanê nas bike, lehengê ku bînê lehiyan ji çar halên Kurdistanê berî didane Kobanê. Kobanê tenê ne Kobaniyan, gelê ku ji Kobanê hez dikirin, heval û hogirê ku Kobanê hez dikirin, ê ku berî xwe dane Kobanê bêhampe şer kirin, şervanê ku dilê wan çetel bûn, ji polat bûn, ji hesin bûn ku DAIŞ û hevalbendê DAIŞ re gotin hûn nikanin hêza jinên Kobanê, hêza zarokên Kobanê, hêza şervanên Kobanê bişkînin. Ew kesana mora xwe li dîrokê xistin. Bi saya gelhata û arînan û rêvanan û bazan û lehengan, lehengê ku lehî bûn berê xwe dane Kobanê ku Kobanî rêzgar kir. Bi saya wan Kobanê serî ji kesî re netewand. Bi saya kesê ku Kobanî kolan kolan Bi xwînê av dayî bi saya wan Kobanî neket û Kobanî nakeve jî. Bira ê kesê ku niha gefan li Kobanê dixwin ku dixwazin dirana li Kobanê toj bikin bira vegerin dîroka berxwedaniya Kobanê. Demê şerê Kobanê dîrokek hate neqşandin bi tîpên zêrî bi xwûna şervanên Kobanê. Bi xwûna şervanên ku berî xwe dane Kobanê. Şervanên çar parçeyên Kurdistanê bi alîkariya xelkê Bakur ê ku rastî Kurdên Bakur Ê ku dilxwaz in ku xwastin Kobanî rêzgar bibe, ê hana berî xwe bê hampe dane şer, ê hana ku hatin kêliyê hana ava Kobanê ve nexwarî û şehîd ketin, ew şervanê hana bê hampe ku şer kirin, bi şerê xwe Kobanî rêzgar kirin. Rast e me canmêr, me gulî mor dan, lê em hîro azad di kolanê Kobanê de dizîvirin. Gelê Kobanê, Kobanê li we hezar carî pîroz be, bi saya xwîna zarokên Berxwedêr ê hane ku rûmet parastî em hîro Kobanê ne jiyan dikin bira ji DAIŞ û hevalbendê DAIŞ re bibe mînak her kesî ku xwe li Kobanê berî xwe bide Kobanê wê termê wan di kolanê Kobanê de were gerandine.